Di dema pêla koçberiyê ji Rojavayê Kurdistanê bo Herêma Kurdistanê dest pê kiriye. Gelek welatiyên Rojavayê Kurdistanê li her sî parêzgehên Kurdistanê di Hok û Silêmaniyê û Hewlêrê dest bi webirhinanê kirin û xwaringeh û otêl vekirin. û gelek ji koçberên Rojavayê Kurdistanê sûd ji wan webirhînanan wergirtin û di wan xwaringehan û otêlan de kar kirin. û beşek ji wan karê bazirganiyê kirin û kompanî vekirin û kel û pelên taybet bi Rojava ji Herêma a Rojava anîn Herêma Kurdistanê. Ji Herêma Cizîrê welatiyên Rojava gelekê dwarê bazirganiyê de kar kirin û bi taybet dwarê samana ajalî an ku ethirwel heywanî ye. Salane gelek curên pez ji Herêma Cizîrê têne Herêma Kurdistanê. Her wiha gelek pêdiviyên avahiyan wek sement û blok ji Rojava têne Kurdistanê. Lê ji ber girtina deriyên sînorî ji her du aliyan de gelek welatî arasî ziyanê tên û bi taybet piştî fereskirina paçan li ser kel û pelan ku ew yek diben cihê nerazîbûna welatiyan. Lê li Herêma Efrînê axaftinek dine. Ji ber şer û pevçûnan di navbera Rêya Efrînê û Kobanê û dorpêçkirina Efrînê dihêle ku rê li ber welatiyan werin girtin ji bo anîna kel û pelan ji Efrînê û bi taybet zêta zeytûnan û sabûn û xwarina Efrînê. Tevî ku bazirganiyên Efrînê astengiyan dibînin. Li dîsa di dema Rêya Efrînê ve dibe welatiyên Efrînê kel û pelên taybet bi Efrînê dişînin Herêma Kurdistanê. û li Kurdistanê daxwazek baş li ser berhemên Efrînê heye û bi taybet zeyt û zeytûnan. Tevî ku astengî têne pêşiya wan, lê her bazirgan û weberhênerên Rojavayê Kurdistanê di karê xwe li Herêma Kurdistanê berdewamin.